Mirov nikare şahiya temam bide me, tenê şahiya temam Xwedê dikare bide me. Ji ber vê yekê ji me tê xwestin ku em ji dost û hevalên xwe nexeyidin. Ji ber ku ew nikarin wê şahiya temam bidin me. Heta jinê te nikare şahiya temam bide te û bervajiyê vê mêrî te jî nikare şahiya temam bide te. Ji ber ku şahiya temam tenê Xwedê dikare bide te. Ji ber vê yekê demê te dît ê derdorên te şahiya temam nadin te ji wan nexeyîde. Ji ber ku ew jî mîna te mirov in. Ji ber vê yekê xwe bi Xwedê ve girêdin û ji bo wî bijîn û wî çîşte xas bike, ne ji mirovan re, lê ji bo navê wî yê pîroz bike. Medem ku wisa ye, medem, medem tu wisa bike tu yê şahiya temam wî re bibînî. Ji ber ku her tişt ji wî ye, bi wî ye û ji bo wî ye, bila rîmet her û her ji navê wî yê pîroz re bê. Amîn. Îcar eger em bijîn, em ê ji bo Xwedê bijîn û eger em bimirin, em ê ji bo navê wî yê şêrîn bimirin. Medem ku wisa ye, Rabe û dest bi karê ku Xwedê daniyê pîşê te bike. Û çi tiştên qenc hebe, çi tiştên rêzdar hebe û çi tiştên paqiş û delal hebin, ji bo navê Xwedê ji gelî xwe ya Kurd re bikin. Û dudilî nebe, ji ber ku yê ku dudilî dibe, Wek pêla deryayê ye ku ba lê dixe û şeqel dibe. Mirovekî wiha bila nefkirê ku ew ê tiştekî ji Xudan bistîne. Îcar wek ku tu ji xwe hez dikî, wisa ji gelê xwe jî hez bike. Îcar ji bo ku şahiya te temam bibe, ji bo Xwedê bijî û ji bo wî bixebite. Û di karê Xudan de her dem xîretkêş bin, ji ber ku hîn dizanin ku bi Xudan re keda we ne badî hewa ye. Îcar mirov nikare şahiya temam bide te. Tenê şahiya temam Xwedê dikare bide te. Ji ber vê yekê ji bo navê Xwedê bijî. Îcar ji niha û pê de ji dost û hevalên xwe nexeyîde, demê ku nikarin şahiya temam bidin te. Heta ku jin dibe an mêr dibe demê ku hîn bi hev re dijîn û we şahiya temam bi hev re nedî, dîsa ji hev nexeyîdin ji ber ku şahiya temam bi Xudan tenê re. Îcar mirov nikare şahiya temam bide te. Tenê şahiya temam Xwedê dikare bide te. Ji ber vê yekê ji bo navê Xwedêyî pîroz bijîn. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bim.